Behsa wan alîkariyên ku Wezareta Berevaniya Amerîka yan jî budçeya Amerîka ku ji bo Wezareta Berevaniyê hatiye veqetandin, behsa wê mijarê bikin ji ber ku çima ew budçe niha taybet e bi şerê li dijî DAIŞ'ê ku ji bo Sûrî û Iraqê û Başûrê Kurdistanê tê pêşkêşkirin. Ev çend sal in Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon alîkariyên darayî serbazî dide hêzên Sûriya Demokratîk HSD. Çima dide HSD? Dibêje em wan pereyan wê alîkariya madî didin we ji bo ku hûn pê şerê DAIŞ'ê bikin. Di sala 2020 de yanî berî du salan Pentagonê 300 milyon dolarên Amerîkî ji bo HSD veqetandibû. Pereyekî pir bû yanî hûn ê niha bibînin pereyê herî zêde ye ku ji bo HSD hatibû veqetandin di sala 2020 de bû. Di sala 2021 de ew budçe hinekî daket. Pere dakete çiqasî? Dakete 200 milyon dolarên Amerîkî di sala 2021 de yanî ew pere ji bo HSD hatibûne veqetandin ji bo ku pê şerê li dijî DAIŞ'ê bike. Di sala 2022 de yanî îsal hîn zêdetir daket. Bû çiqas? Bû 177 milyon dolarên Amerîkî. Ji xwe re hesab bikin. 2020 300 milyon bû, 2021 200 milyon bû, 2022 yanî îsal dakete 177 milyon dolarên Amerîkî. Lê ji bo sala bê yanî ji bo sala 2023 Pentagonê 542 milyon dolar ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê veqetandiye. Dide kê? Dide pêşmergeyan, pêşmergeyên vê derê li Başûrê Kurdistanê, dide hêzên Iraqê û dide HSD'ê, hêzên Sûriya Demokratîk. Çiqas sed sala 2023 de 542 milyon dolar in. Ew jî ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê ye. Para HSD'ê ji wan 542 milyon dolarên Amerîkî heta niha ne diyar e, ne HSD ji xwe HSD li ser vê mijarê naaxife, tiştekî nabêje. Ne jî Pentagonê gotî em ê ji wan 542 milyon dolarên Amerîkî ya sala 2023 çiqasî bidin hêzên Sûriya Demokratîk ne diyar e. Li gorî çavdêran piştgiriya Pentagonê ji bo hêzên Sûriya Demokratîk HSD bêguman dilgiraniyeke gelekî mezin li cem kê çêkiriye? Li cem Tirkiye. Tirkiye bi tu awahî nerazî ye ne milyonan dolar. Tirkiye qebûl nake ku Amerîka Kilaşnikofekê jî bide hêzên Sûriya Demokratîk HSD. Ji ber vê yekê jî çavdêrên siyasî şîrovekarên serbazî dibêjin ji ber wê alîkariya ku Amerîka dide HSD ji bo şerê dijî DAIŞ'ê Tirkiye jî di van demên dawî de êrişên xwe li ser Rojavayê Kurdistanê ya jî deverên rêveberiya xweser, deverên hêzên Sûriya Demokratîk zêde kiriye. Tirkiye naxwaze li wê deverê aramî çêbibe, dixwaze her demê tevlî hevî hebe. Ji ber wê yekê jî hûn dibînin di vê di van hefteyên dawî de Tirkiye çend êrişên bi dronan biribûne ser deverên Rojavayê Kurdistanê.